Beyanî baş şopîner û guhdarên Bûyer FM em xeleka xwe ya bernameya Gulava Sibehê berdewam dikin wekî me destpêka sibê jî da diyarkirin ku mêvanê me birêz Ekrem Mislêman rêveberiya elektrîkê li herêma Cizîrê em ê behsa xirabûn û ziyanên ku çêbûne bi sedema barîna berfê li herêma Cizîrê ku hiştiye ku gelek xetên elektrîkê ji kar derkevin. Bo gengeşeyê û zêdetir agahiyan em nas bikin birêz Ekrem Silêman diriya telefonê wê li gel me be. Roj baş. Roj baş ji wer û hemû guhdarê Bûyerê fe. Gelek spas. Em destpêkê vê bipirsin, zêdeyî heftiyekê ye ku elektrîk li gelek bajar û bajarokan tune ye. Em sedemên vê qutbûnê nas bikin. Rast e mamoste. Ji xwe ji destpêka barîna berfê de ji wir dest pê kirin pirsgirêkê me û etlên kehrebê derketin. Hecmê atala gelekî mezin bû. Ji xetê xet ji xwe taybet xeta 203 a Swêdiyê û Qamişlo bi hev girê didin. Heya em werin xetê 66 êş Swêdiyê dirin gelek bajarê me yî din taybet bajarê ê me bêjin Rojhilatê Qamişlo yanî ji Dêrik û Terbespî û Çilax û Tilhemîs û Tilkoçer û yanî hemû ev bajarana jî gelek pirsgirêkê me derketin. Yanî em behs bikin gelek in yanî ji xet ji 120 me dest pê kir heya 66 heya xetê 20 kîlovolt ji xwe vana bi mezin xerabûn heye. Tenê barîna berfê birêz Ekrem ev xirabûn çêkirine gelo ji ber gazin hene ku Berî barîna berfê jî elektrîk tune bû. Mamoste elektrîk tune bi tiştek e û îro ro çaxa pirsgirêkên mezin cem me hebin tiştek e. Çaxa elektrîk tune bi heliyet ez nizanim yanî pirs û ji ber atala te dibê elektrîk tune bû. Mumkin rojane jî dîs etil tim derdikevin bajarê Qamişlo de taybet em bêjin. Bes ama ana li cem me yani pirsgirêkin mezin jî hene yani ana em karim em ser wî esasî em bêjin û kehrebe ji ber wilo tune. Baş em bên ser van xirabûnên ku çêbûne li ku derê ne kîjan mehete ji kar derketine? Ê em destpêkê bêjin cem me ewel şî xeta navbera Swêdiyê Qamişlo 203 kîlovolt e. Xetek esasî jê pêvtin ney taban. Yani tewlîdê bi bajarê Qamişlo girê didin. Ew heya burcek nêzî gundê Girêfatê Tilalo li wir burcek ket erdê û hinek zerarin din ser şebekê çêbûn. Yani şolê pêşiş cînî din jî qutkirin tê çêbûn. Ji wê rojê heya îro hemû werşê me istinfarê de ne dişixulin. Heya vê saetê jî ev texîra çêbû rastî ji ber rewşê bû yanî ew berfa li erdê bû erd sist bûbû yanî ebeden trombêl derbas nebûn me hinek dîmen ser malpera a taqa jî me bela kirin û çawa aliya tê nameşin yanî me bendozerê zencîr ew tenê heya karî bûn yanî ev hîşt nû kar wiqasî ev xet heya ana texîr bibe. Em werin ser xetê 66. Navbera meheta Swêdiyê û meheta Tilkoçer ew ya etil ser derket. Navbera meheta Swêdiyê û meheta Tilelo etil ser derket. Navbera meheta Tilelo û meheta Tweyil etil ser derket. Ev giş ez behsa xetê 66 dikim. Dîsa navbera meheta Swêdiyê û meheta Dêrikê ew jî etil derket û navbera meheta Dêrikê û meheta Terbespiyê ew jî etil derket û navbera meheta Terbespiyê û meheta Qamişlo a ser nêzî sînor em cevên meheta Şemaliyê ew jî etil ser derket. Ev hemû ev hemû ev etalana piştî roja di dua ji barîna berfê heme ev etilê 66 hemû çareser bûn û serrast bûn yanî. Em behsa ziyan û xirabûnên mezin bikin. Teklîfa wê jî çiqasa derdikeve? Mamoste heya ana em negihanin ti heya hema me etalê xwe neselehînin nema nema yanî erqam mer derdikevin bi rastî. Ez behsa Qamişlo bikim Qamişlo serê 160 heme şebekatê mutewessit û şebekatê munxefid bi astekî yanî heya nav bajêr giş xera bû. Tirbespiyê wilo çilaxe xerabûna a şebekatê 20 kîlovolt mergîha teqrîben ew jî nisbak 60 ji xerabûn ketin erdê. Cemek gundê girêdayîn Girkêlegê aliyê Tilkoçer wilo bûn çilaxe yanî hecmê darar hiyana mezin û hiyana jî yanî hiya astekî me derbas kirî yanî ama hîn jî em yanî em zan heya 10 rojê din jî taban li vir fî hal em rewşa baranê û berfê 20 yanî ew jî kar nesekinîne yanî 10 heya 15 rojê din jî hîn gelek kar li pêşiya me hene û heme werşatê me yanî bi şev û ro kar dikin. Projeyên Ama wek ehsaekî ana tişta bidim te reqama bidim te gelek xerabûn heye. Ez te rî bi yekî wek ku behs kim reqam mezin in yanî gelek in. Projeyên elektrîkê kî sponserî û alîkariyê dide desteya we? Ji xwe kes alîkariyê nade ji pê rêveberiya xweser e. Ew tenê alîkariya madî çi alîkariya lazim e ji rêveberiya xweser kes pê ve teqdîm nake bi rastî. Elektrîka Qamişloyê ji ku derê tê? Elektrîka Qamişlo giştî ji meheta tewlîda Swêdiyê tê. Çawa li ser taxan tê belavkirin, tê parvekirin em bibêjin? Ji bo belakirina wê di rewşa normal de yani çawa pirsgirêk wan tune bin. Belê. Kemîk hey teqrîben ji taban ew jî çi dimîne ser rewşa tewlîdê li meheta Swêdiyê yani taban ev tewlîd ne sabit e pirsgirêk li tewlîdê jî derdikevin. Teqrîben 30 heya 40 megawat meselen ew digê Qamişlo li wir tê belakirin navbera her du mehetê Qamişlo meheta a jêr bên meheta cenûbî û meheta şemaliyê heye û behrek ji wê kehrebê jî dire meheta a bajarê Dirbêsiyê û meheta bajarê Dirbê a Amûdê jî. Belakirin nav taxa de çawa dimîne ew jî yani wek bernamecekî hey dor heyî yani saetekî tê bidivê taxê tê ahwlo zîvirê yani. Birêz Ekrem piştî vê qutbûnê dem û wext çiqas e lazim e ku elektrîk vegere? Ana a sereke ji me re em pirsgirêka herî mezin ev xeta 203 a ketiye. Yani gor texmînê em yani em dibêjin yani heya pir pir sibe ew ê ev etil bi dawî bibe. Û em jî ana heme hewldanê xwe didin heme kanê xwe dikin em îro têxin xizmetê de. Bes wek dibê ihtiyata nizanin yani pir pir sibe inşallah ew ê ev xet derbas têkeve xizmetê de. Baş e. Gilî û gazinê hemwelatiyan havîn, zivistan ev qutbûn e. Birîn û xirabûn in. Wê kengî xeta elektrîkê min bêjin saxlem bibe û baş were dayîn. Mamoste ewel şî madam şebekeyê kehrebê hene û madam kehrebe heye ti carî etil û pirsgirêkê kehrebê xelas nabin. Ev tiştekî normal e. Leno ev gişt teknîk e yanî kehrebey û mîkanîk in û şebekat in. Mesailê etla ti carî xelas nabin. Çi bikê in lema etil cem te şebeka da, trafoa de, torbîna de, meheta de derkevin ev normal e. Pirsgirêka mestir a din çî mesele tewlîdê yanî çiqas tewlîda û çêkirina kehrebê li cem me heye. Çiqas ew mişkilek gelekî stratejî gelekî mezin e. Yanî ew asta tewlîdê tune yê di herêma Cezîrê de em textiye hemû barê Cezîrê bikin esasen yanî ew meheta Swêdiyê ye wek mehetek stratejî ye cem me maye. Ma te ma ji dervî wê ew kehreba tê ji me re ji hersî bendavê Bakurê Sûrî ne. Hûn jî hemû guhdar hûn jî zanin. Rewşa wê girêdayî bi rewşa avê yanî. Çaxa dema av hebe kemîk ji kehrebê wek para herêma Cezîrê tên û çaxa tune be dimîne hew meheta Swêdiyê. Ez dixwazim vê jî ji we bipirsim. Li taxên Rojhilatê Qamişlo ev heyama şeş rojan e. Bi temamî em bibêjin elektrîk nedîtine û nehatine em bêjin elektrîk negihaye wan mînak taxa Meheteya Kevin, Cirnik, Meyselûn, Zeytûniyê ji xwe me bes piştî van xirabûnan. Mamoste taybet hemû bajarê Qamişlo ji xwe ana kehreba ana li Qamişlo heye. Ew kehrebe ji para a bajarê Hesekê bû yanî a ji bendava dihat. Edî ev rewşa eva xeta 203 ket erdê ji bo kehrebe qet ser em ê bêjin ev saziyên stratejîk ser wan qut nebin ji wek miheta avê Hilêliyê ne mesela bîrê avê li Ewêca hene aş hene xeste hene Evana hemû me kemî kiş kehrebê em minandî ji bo van van em ê bêjin ev saziyê stratejî ne ev tiştin ji dervî wê xetê medenî tune ne yanî teqrîben yanî kesî kehrebe teqrîben dikare bêj nebirî. Hemû Qamişlo, hemû bajar. Birêz Ekrem di vê rojên em bibêjin piştî xirabûnê de hûn çiqas elktrîk belav dikin, sîstem çawa bûye, di rojê de çiqas elktrîk yan çiqas saet elktrîk digihêje herêma Cizîrê û taybet Qamişlo heger hûn ji me re bibêjin. Mamoste ji xwe piştî vê etlê yanî ji van ev bû ev roja şeşa nêzî sê ribê belkî welatiya li Cizîrê kehrebe nedîtiye taybet Cê berf gelekî lê hat rojhilatê Qamişlo yanî ji Terbespî û Dêrik û Çilave û Tilkoçer Kirkêlegê vana xerabûn gelek li cem wan hebûn. Taban li Qamişlo jî xerabûn gelek lê hebû ew jî. Taban kehrebe Meheta Swêdiyê tewlîd xaric xidmê bû leno ehmal tune bûn, xutût ne cahiz bûn, mehetat ne cahiz bûn. Ji ber wilo cem me hew em karin bêjin wek bajarê Hesekê bûn, Tilibrek bû, Şedadê bûn. Evana berf gelekî kêm lê hat û kehreba mabû hew kehreba a ji me ji hersî bendavê Bakirê Sûrî hat. Ew kemiya kehrebê bû. Em carek din bibêjin çareserî yan wê kengê ev xirabûn çareser bibin çiqas e wexta em bibêjin bi giştî ku elktrîk vegêre mîna berê em bibêjin. Ê mamoste wek min got em yanî em heme grûpê me yê kehrebê saziyê me yê kehrebê ana gişt yanî ser karê xwe ne heya em karîbin heya yanî kes ji Berî saet 11 12 bi şev jî werşatê me naçin malê. Halak istinfar e û halak yanî hecmê atala li cem me gelekî pir e. Em em yanî wilo texmîn dikin vir û 15 rojê din heme ev pirsgirêkê derketin ji ber ji ber vê yanî ji ber berfê ev rewşa dawî derket. Em yanî em hewl didin em demek wilo dixelas kin. Em gelek bibêjin di dawiyê de gelek spas boyî te. Hûn dixwazin di dawiyê de çi bibêjin? Di dawiyê de em dibêjin em em soz didin hemû muştirkê kehrebê hemû gelê xwe û em demek kurt de em kehrebê bînin. Rast hinek li cîna texîr jî çêbû, cîna jî imkan û derfet û rew jî yanî musaede nedikir ino em wan çareser kin taybet em behsa gunda bikin. Li wir tî hûn zan rewşa gunda çawa ye yanî ne riyê ziftên û em herin ala biselehînin. Em jî texîr li cem me çêbû nava du roja sê roja çêbû heya hekî erd zuha bû heya me rê vekirin yanî ji ber wilo. Belê. Gelek spas Ekrem Silêman Rêveberiya Elkitrîkê li herêma Cizîrê ku tu li gel me bû bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û şopînerên me piştî vê navberê em berdewam dikin xeleka kulava sibehê li bendî me bin.